Slav binerên hêja em li bajarê Eluh bi navekê din li bajarê Batmanê nevê carê her carê em li bajarê Amedê dahatin pêşberê we lê vê carê me xwest ku hunermend û stranbêjên aliyê bajarê Batmanê nîşanê we bidin û heman demî de em dengê wan jî guhtar bikin. Di destpêkê da ez dixwazim di derbarê mêvanê xwe de hinekî zanyarî bidim. Ew bi xwe 20 sal e em bêjin ku bi karê hunerê re mûjûl e. Gelek albüm jî derxistiye, du albüm heta niha çêkiriye, gelek klîp kişandiye. Hê jî bi vê hunerê re berdewam dike li bajarê Elûhê. Birêz Burhan Orun bi me ra ye, ew bi xwe bi estê xwe jî ji vê bajarê ji navça em bêjin Qozlixeyê di destpêkê de ez dixwazim xêratîna wê bikim. Xêratî? Gelek spas. Çaway başî? Sabî gelek spas dikim û jî bi xêratin ser çava ser selam. Gelek spas. Batman jî bi rastî jî gelek germ e. Batmanê germ e. Amed wek bajarên din wek hewlêr em wisa bêjin. Min got tu bi estê xwe ji Batmanê ji Qozlixeyê 20 sal e tu bi hunerê re mijûlê. Yani huner niha li Tirkiyê ez bêjim hunerê Kurdî bi taybet. Di çi astê de tu çawa dibînî gelek konser jî hatine niha qedexe kirin. Yani hûn debara xwe çawa dikin. Dixwazim hinekî rewşa hunermenda hunermendên ê Tirkiye û ê Batmanê ji te em guhtar bikin. Beryar tiştî bi xêratin êlhê ser çava ser selam natin. Gelek spas dikim ji hatina te re ez zû dehta nas dikim. Ez hatûm bernameka te jî zaten. Huner vêga pir nexweş bûye. Hele derbasbûna vî pandemiyê zaaf jî hunermend hatin wî sinirekî yani çiqa müzik aletî em bêjin nîvê alet firotin çünkü dem nexweş bû. Zaaf jî dev jê berdan. Dest bikin karên din kirin. Aynen karê din kirin ji terefê dewletê ve yani qatqîkî tiştekî nehat kes sahîb ji wan re derneket. Tabii ki em tevketine ber vî lehî em bêjin em vî ewsa bêjin. Ji wê bonê jî hinekî hunermend hunerdetî jî pêşvebûna me piçikî kim bû. Çünkü dema ku îş baş bû ev pandemî tune bû yani 6 mê 7 mê carek me qilîbekî çê dikir. Ew qilîbî ji me re dibû wek ronayîkî televizyona da xel me dî me nas dikir. Tabii çavê xelkê jî li hunermenda genellikle ê ku dertên televizyona jî qilîba wan nas dikin. Qilîba jî xel me nas dikir. Yani hûn niha hem dikarin klîp jî bikişînin. Yani zoriyan dikarin bêjin hûn debara xwe mala xwe dikin. Aynen. Yani ew dema daveta filan. Mesela davet hebûn, program hebûn, bername hebûn. Vêga mesela sadî nû jî davetî jî qedexe bûne. Çima qedexe bûye? Mesela devlet yasak dike. Yani davetekî tu herî tu cihazê xwe qurmişkî dest pê bikî were bê yasak e. Gerekirse ekîb jî hêlde, gerekirse xweyê davetî jî meqdûr dike. Hunermenda jî meqdûr dike. Ji vê bonê ev kemasî virde çêbû. Yoksa beriya ku me te nas kir jî çendekî baş bû. Baş e peki ez dixwazim hinek jî yani ev hunerê ku tu niha dikî. Bi taybet tu mesela stranê xwe tu bi xwe çê dikî yan tu stranên em bêjin awazên ê hunermendên din dixwînî wexta tu klîp dikişînî ji bo wan. Ez tedî demek dibên ki ku îşê xelkê baş ve kêfa xelkê jî eşqa xelkê jî tiştare yani ku îş ev pandemî derket yani ev hunerî jî berçavê me pişkî sar bû. Kilamê xwe mizahf jî min çêkir. Ya îl qilîba me bir pêşî birin bû, delalan birin ew bû. Ew gotin û muzîkê min bû. Yani hinkî çi tê serî însana çawa yaşamış dibin dizewicin bêdil, dizewicin ji bo malê dinê, ji bo dibaxnota zewaca wan zor destî dikin. Min hinekî wî da anî ser ziman. Ew baş bû, ew qilîba me baş bû. Ya demîn jî ew jî dîlbera min, ew jî gotin û muzîkê min bû. Em ê ji van klîbên te yek em ê biweşînin bîstektin lê ez dixwazim tu niha ji bo me yekê wisa bi zindî yani kilamek dibe ya jî stranek dibe tu ji bo me bêjî. Ser çava ser sera beriya wî jî ji te re zaten em di roj dawetê bûn, dawetê me Batmaniye derveyî zanî. Di roj tê roj dewam dikin carna jî
هندێکی دەنگی نەوەکا خۆیان هەنێ بزندی بێ ئەسترومانسزی بێ. کێماسیکی ژێ بە بورینە خۆشترە ئەرێ کەرم بکە. لێلێ دینێم گۆزدەرێ ماڵا لێوە دمەشم لێلێ دەلالێم گۆزدەرێ ماڵا لێوە دمەشم بەلێ وەڵام گۆکی دبێژە بلا بێژە لێلێ دۆتمامێم گۆکی دبێژە لێلێ بلا بێژە لێ وەزە عاشقێ لێلێ چاوێرەشم ولا مكة مكة دوت مامي مكة ولا مكة مكة ليلي ظالمناك بخبر ليلي فصدانك ولا مقو دلالي دلي خوش مصارناك بله والله مگو بخبر لیلی فسادانه که ساعتها تخوش گلک سپاس گلک سترانی ما يعني كردا يا سر دوت مامايا يا سر چاورشايا اف ستران عايدي كيبو اف ستران هاني من البوم خود شي خونديه يا راست تابي كي مشتركوا برياو جيل دعوه ام دنگي مدروش بشكي او بيه اف يا سرحديه علي سرحديه اف كلامه سرحديه مشي جوان قرتيه لغوري خو بتشكي من هنكي ده تبچه گوهرتيه يعني بتشكي يعني زور سپاس دکم براستی دم کنه هین ام کلیبات جی بوشینن ساعت جی خوش گلک سابی بله ام ادی کلیبین هنرمند خو برهان اورون بو بدن تماشا کرن ام بجن کو بخاطر من دل داده بگیرانی دل بره تدل فراق برزانی دل بره تب درد دیلان زانی دل بره عشقت کتم بی حالی دل بره برامın nakyayi Derde etme bir hali dilbere Şabre şamın nakyayi